Hinek bûyerên din li parçeyên din yên Kurdistanê, aliyên din yên Kurdistanê em ê bibînin. Ya herî diltezîn jî ew bû ku li gundê Hec Hesna ya ser bi nahiya Cindirêsa Herêma Efrînê Erebên hawirde ciwanekî Kurd kuştin. Mistefa Cemîl Şêxo 15 salî bû dema ku di nav zeviyên xwe de nobedarî li tabletên enerjiya rojê dikir, piştî nîvê şevê ya şeva çarşembê ji aliyê du çekdarên ku hatibûne diziyê hate kuştin. Çavkaniyeke nêzîk ji malbata ciwanê kuştî ji nexweşxaneya Efrînê ji Rûdaw re got, Çekdarên ku êriş kirine nenas in lê yekî ji wan di lingê xwe de birîndar bûye û motorsiklêta xwe li şûna xwe hiştiye û reviyaye. Heman çavkaniyê ku dîmen ji nexweşxaneya Efrînê bo Rûdaw şandine, da zanîn ku îro demjimêr 11 dê termê ciwanê Kurd li nexweşxanê bê derxistin û li gundê wî bi axê were spartin. Ewa jî karê herî kirêt yê dawiyê ku Erebên hawirde li Efrînê, Efrîna dagîrkirî encam dane. Herçend ku hikûmeta nû ya Sûriyê dibêje ku hewl didin ku kontrola wan çekdaran bikin, lê bi berdewamî hem Erebên hawirde ku ji bilî vê yekê ku mal û milkê xelkê Efrînê talan kirine, ser canê wan jî disekinin, ruhê wan jî bi ji bo dizînekê lêyan distînin û li gel vê yekê jî heta niha hikûmeta şer nekariye çekdarên xwe bi başî kontrol bike, mal û milkên xelkê Efrînê ji wan vegerîne û wan Erebên hawirde jî vegerîne wan cihên warên xwe heta ku xelkê me li Efrînê parastî bimîne. Allah Xwedê Bebe Xwedê çûke ne eceb Xwedê Kima çûke Allah Bana bana Tamam. Çi kor dikir? Çi kor dikir? Bê xurtî çi kor dikir? Lam çûlam dom belkî xwe xizmet bûn ma li xwe dixist kên paro dixem. Hûn bi şev bi ro hûn li ku derê hozir bûn? Em bi şev li nav mal ma li xwe tên ma li dikin. Ma bê miletî çi kir eceb. Emrê xwe 96 salî ye. 96 salî. Navê xwe Navê xwe Mustafa bi navê Mustafa Parastonî lê kirî.